Ji bernameyê nizîktir rêz û silavê taybet bû ji dihoka rengîn ji dihoka dasinya. Dîsa em hatîn xwe nizîkî kesayetiyekê bikin ku bi rastî xizmeteke geleka zor a kirî. Lê yek ji xesletên vî kesayetiyê ew e ku hema tu bêjî serbazê win e. Yê berze ye. Pişt gelek karên ciwan e bi nivîsînê dixwe bi peyvê ciwan. Em hemî jî zanîn eger em hemî gulê ciwan bibînîn lê bi rastî jî em nizanîn bi ciwanî wesfa gulê bikîn. Hema ji vê bizanin Mêvanê me helbestvanekî gelek gelekî hêja ye. Jiyana xwe navbeyna nivîsîn û pêşmergayetî û xerîbiyê re derbas kiriye. Lê nûke li Dihokê mêvan e li Kurdistanê. Kurê Dihok û Kurdistanê ne mêvan e. Em jî xwe nizîkî jiyana wî bikin ka bizanîn jiyan çawa derbas bûye û nûke mijîlî çi ye û da dest pê bikin. Mamosta Edîb Çelkî nivîser û helbestvan tu gelek gelek xêr hatî. Gelek spas, rêz û hurmet bo hewa û bîner û bernameyê te. Wekî em dûkê dibêjin ya teyrê xerîb. Gelekî sax bî, em jî we dibêjin. Tu li kî ve bî? Li derve bûm, dewrûberê di heyvekê em hatîne, Almanya bûm. Wextê tu têye vîrê, têye Kurdistanê û Duhokê bi taybet. Tu xwe bi mêvan danî? Nexê. Ne. Ne. Em danî xwe xudan, xudanê divêrê û ez piraniya penaberê Kurd jî evê li wêrê Almanya welatê xwe yê duyê danin. Ev welatê yekê ye. Bele. Heke ez Almanî bêjim tu gelek xêr hatî. Willkommen. Ha? Willkommen. Willkommen? Ha. Yani geleka şuwel kemê diyar nîne. Ne ne ama dirist. Willkommen ser çawa. Azizî. Em zivrîne zarokîniyê mamosta Edîb Çelkî. Bele. Bele. Zarokînî û li Dêrelokê û bi taybetî jî li gundê Çelkê ez bêjim. Bele. Bele. Heta sala çendê teqrîben hîn wêrê bî? Ez çi bêjim te zarokîniya xwe min gelek hal gundê Hêtîtê borandî. Hêtîtê bû? Ez li Çelkî peyda bûm, bavê min mela bû, melaya wan bû. Bavê min mela bû, bapîrê min mela bû, em ê aîleka dînî de mezin bûyî. Îca gelek zarokîniya xwe min ji gundê Hêtîtê derbas kirî. Hukmê yekê bavê te çûwêrê yanê melatî kir. Em melatî kir û em xizmê têk jî bûyîn û hem tişê me têkelî êke û belê belê. Yani zêdetir jiyana te li Hêtîtê bî. Zarokînî. Zarokînî. Ama bes li Çelkî ez ê peyda bû piştî em zarokînî. Ama ka mezin li wêre bûran di paşê ez ê hatiye Çelkî û ez ê hatiye Duhokê bi xwendinê. Mamosta şon axivnê tu behs jê dikî gelek gelek kevn in yanî tarîxeka kevn e. Mesela sed kime ser û dêmê te û cihêl. Bes me çavîn nekey. Ne ne maşallah maşallah. Heke et kire. Ne bitim kêne. Teqrîben. Ez malî 57 im. 57. Hindî babê min bizavit. Xwedê inşallah emrê we dirêj kit. Gelekî sağ ol. 57. Tu yê xwe biçûk key me mezin dike. Tu jî mezin î têra. Ez ê pîr im, ez ne her yê mezin im. Gencê pîr. Ha gencê pîr. Mamosta teqrîben sala çendê dest bi nivîsînê te kir. Şiwan karîgeriya mesela babê te wel te kirî. Meclisa û dîwan. Nivîsîna edebî xeza te. Ne nivîsîna edebî. Nivîsîna edebî hêjta li Duhokê me bijin ne tişt û mişt têk vedan. Her şerê dike wextê mesela Me guhê xwe da ev şerê xweş û gelek xudan bandor. Me digot xwezî carekê mirov jî şiyaba tiştekî wisa binivîsît. Ev hezelnik mirov peyda dibît. Ev got di wargehekê de mezin bûy, bandora wan ser te hey. Ew bandora min gotiye te ya civakê kurdiyê resen gunda û jiyana gunda û her tiştekî li ser jêderê tu yê resen wergirî. Ferhengeka baş nik te peyda dibît ya hemû tiştê kurdî. Ne tenê ziman, hemî tişt adet û teqalîd ve, hemî ve. Stran, dawar, şever û îlaxirî. Û ev min got re civata bavê min jî, min jî edebiyata klasîk. Klasîkê di Kurd ewî şeherger hejber bûn û lehnê derwêşî digotin. Ema her dukan bandor ser me hebû. Bêguman yanî tu wextê tu guhê xwe deyê, tu hez key ew hez dê li nik te peyda bibe jî ev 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 axivina wisa can û xweş. Dê min çi carekê tiştekî wisa nivîsît. Duhokê min teqrîben Ev hezel nik min peyda min dest nivîsînê kir. Bes diristayî wextê ez çûme Bexda sala 79. Bexda. Bexda sala 79 ez çûme 78 79 min diristî dest nivîsîna şerê kir. Û te dihokê nivîsiye? Min çi tişt nenivîsîne heta nû kek û wek şe'r stran. Ha car car me meqal û tişt nivîsî yanî ka. Bes wek şe'r ne heta nû kene. Çi nebûye. Hevalên min dekoyên nivîsî û cem jî min ev ya eger ez bimîst min ev ya tekrar kem vê tişekê can bûm bêt heta. Tiştekê taybet bê. Bele. Çawa bû te tên? Kela jora bijim hozanvanî helbestvanî bû têr. Ku tu gelek haletekê taybet de bijî, xerîbiyê de bijî û an rîdaneka nexweş çêbibîtin. Bajêrê te bête dagîrkirin, qetl û amek çêbîtin, şilayê dijmina ve bête ser. Yanî bara pitirê ev ne bandorê dikin. Nîsbet tişê hosa, nîsbet haletê tişê haletê evîndariyê jî an tu bi xwe bibî evîndar an jî tu çîrokeka xwe bû şairî bêjî. Mesela tu hevalê te dê çîrokeka xwe bû şairî bêjî. Çîroka xwe ya evîndariyê êk, du, sê ev bi serê min hatî. Heke çîroka te xweş bît ya balkêş bît, te gelek ezab û nexweşî dît bin, yekser mirov şêr dikeve şe'r. Hatîne aşiq gotîne te ve çîroka min e û te şe'r ser nivîsî. Gelek. Mesela kî şe'r te nivîsîye bû te stran. Çîrokek li pişt bû. Gelek êd bû, gelek yani şêm bêjim me filan dirist e. Bes gelek in. Gelek. Ha, yani hema bara pitirê êd xelkî ne hemî ne êd min in. Yani ew şe'rê hema hemî çîrokê rast li pişt in. Hindeka jî ne, hindeka halatê am in. Tu wesfê wesfê eşqê dikey, wesfê mirovê aşiq dikey, wesfê eşqa ruhanî û ya cesedî û van tişta dikey. Wek tesewuf çawa seh dikete eşqê. Belê. Em herê hatîne def bendav û sikrê dûkê piyaseka vêrê jî bikîn. Zêdetir nêzîkî jiyana. Bele serçava boçî ne? Boçî ne? Ew helbesta ku nav û dengê we zêdetir pê heye, helbesta stranê ye. Belê belê. Ama min girangiya xwe berde ser wê taybetî ji noto noto çarê heve. Hebîne berî te? Berî hingî min wek çi? Mesela helbestvanê helbesta stranê. Belê belê. Zêdetir kî diyar? Mamostayê herî navdar di vê meydanê de yê gelek berhem heyî. Gelek wê nivîsî bes ewî gelek berhemê heyî Doktor Bedirxan Sindî ye. Mamostayê me hemiyan e. Me xwendinge xwendingeheka ya peyva stranê ye. Bes çi tişt e peyva çi çi lêkolînê teorî yanî çi pertûk nehatine çêkirin çi behs lêkolîn ka pêdiviya teksta stranê ya çawa bît. Te îzafeka wisa kiriye? Min yanî miqedîmê vê dîwanê Dara Çilawas ev e çapa duye. Çapa êkê 2010 êketiya nivîskara çap kir. Hingî miqedîmê bawer bike êkemîn dîrasa nazarî ye ser ka teksta stranê dê çawa bît. Wextê tu helbesta stranê dinivîsî tu li dev xwe awazê bû danî û Ne, gel ne, xwe dibêjî stranê. Ket û met, ket û met. Yani çar pêncek helbestê dixwe min awaz kî çar pêncek bes ez ne awaz danim. Awaz ilmek e. Çê nabît yani stranbêj jî ez ez dibînim şaşiyeka mezin e eger stranbêj hemî hemî tişta ew bi xwe biket. Çunku mirov eger rabî karê pênc mirova biket bizane dê lawaz bît. Te behsê stranbêja kir. Îca em çine cihekê birîn nexwarê. Û têkeliya te digel stranbêjan behs kir, bi taybetî jî ev ê te helbestê di xwe dayînê. Dirist e. Wîca berî ez biçime wê lê min got mamostayê mezin yê me Bedirxan Sindî ye di vê medresa stranê de bi rastî. Bes mamostayê min ê taybet jî yê ku min gelek mifa ji ser bû re wergirtî Feysel Mistefa Hacî ye ku her du jî jiyanê de mamosta Feysel yê li Hewlêrê û ev ê dî jî Doktor Bedirxan Sindî ji li vîrê temenê we dirêj bît. Me rêz û silav û hurmet hene bi rêga bername hebû. Em xizmetkarê tu wayne. Pêviyek em carekê ji cara nizîktirî jiyana wan e jî. Dê gele baş bît. Dê gele baş bît. Bi taybetî mamosta Feysalê nêzîkî te yê li Hewlêrê tu jî li Hewlêrê û yê li Hewlêrê. Biçin çayekê vexwîn an qehwekê. Keyfa te ye. Tu şerbet bi kurdî çi dibêjin? Madem tu behsê peyvê kir. Ez mêvanê we me. Tu mêvanê me yî ser her du. Belê Xwedê. Mêvan wextê têt bêjinê tu bi xêr hatî mîrê min. Tu bi xêr bihê mîrê min. Çawa nî mîrê min? Heko hata mala te dibêje tu bi xêr hatî êxsîrê min. Û bû. Bû çi? Çunku wextê têt paşa ye. Wextê hata mêvan hata êxsîrê te ye. Tu çi dibêjê mêvanê dê wekî te ket. Kurd xwe dibêjine he. Yani ez de guhdariya te kem. Ne, Exsîrê min. Tu bi xêr hatî mîrê min û te çi viya wekî te. Spas. Tu camêrî. Her bijî, her bijî. Çayeka xweş, keşhawekî xweş, sirûştekê can, sikrê dihûkê jî li me diyar e bez ez vegerim ve wê salê ku te biryar dayî Kurdistanê bi cih bêlî. Bû. Xwedê. Kawdanê taybet bûn. Em piçekî mandî bûn. Taybet bîn? He, mandî bûbûn, mandî. Piçekî mandî bûn. Me wekî bên vedanekê bû. Bên vedan. Me niyeta xwendinê jî hebû bes ya hindekî bi zehmet bû. Yekser piştî şoreş û pêşmergatiyê bî. Piştî piştî serhildanê. Piştî serhildan. Piştî qînaxa xweş dest pê kirî. Ji nî em çûn. Ne qînaxa ne xweş de em neçûne. Meydanê bûn. Hindî nexweşî bî hîn jî li meydanê bîn. Nizben me. Û meydana nivîsînê jî zêdetir êdî li Ewropa qelemê we tîj bî. Li wê rê mirovî pitir derfeta hey. Yanî ew girêdana telefona û hevala û xelkî û mirovî me li vê rê pitirin. Ku bijîn îltîzamat in, seredan in, zam çi ne li wê rê kêmtir e. Kêmtir e xweştir e an? Ne xweştir e bo nivîsînê. Bo nivîsînê. He bo nivîsînê te pitir wextê hey tu xwe terxan key û û binivîsî. Ca bêguman ew ew wê wê alî ve baş e. Ca ez bê me peywendiya te ya gel stranbêj û hunermenda bi giştî. Belê. Helbesta stranê tê dayîne gele hunermenda û stranên taybet hatîne tomarkirin û bilav bîne. Mesela ke ez bijime te eger bo min yê taybet bijmêrî li deftekî şikin. Xwedê gelek in yanî pitir pitir 150 teksê min bû estran. Nêzîkî 200 an. Belê. Bes bêguman hindek daimen tac in. Tac in yanî serî şindek astînin. Ya ku ez gelek pê hemî ez karê xwe hemî hecê dikem. Keyfan pê tê. Ya ku gelek gelek keyfan pê tê em hemî pê ser bilind in. Ev ê me tê de kar kirî pêşmerge. Pêşmerge û Şengal. Şengal jî bes pêşmerge her çar parçeyê Kurdistanê ya tê de. Nivîsîna têkista wê çawa bî? Têkist min min wesa diya tişekî binivîsim ku hêjî hêjayî xebata pêşmergeyê. Pêşmerge simbila berxwedanê ye û simbila her tişekê paqij e li Kurdistanê, parêzerê Kurdistanê ye, şoreş e, dewletê bi me çêketin. Min diya tişekê xizmeta wî bikim, tişekê hejî wî bît. Karkirina gel mamosta Dilşadî çawa bî? Bi zehmet Ev bû yanî min me bû kak Hesen Şerîf destpêkê çêkiribû. Paşê min ew bû min gote mamosta Dilşad ev tekste me amadekî bû kak Hesen heke tu ew dikê û pêk ve em karekî bikin gotî gele baş e. Îna proje mezin bî. Proje mezin bû mamosta Dilşad gotî te tişekê Kurdistaniyê berfirehê kirî. Pênc zarava û û hemî Kurdistana tê de û dîtinan bila cihbecihkirina wê jî tenfîza wê jî Kurdistanî bî. Min gotê çawa? Û bila stran bêje hemî parça beşdar bin û rolê Hesen jî dê tê de diyar bit. Min jî gote kak Hesen gotî bila. Me kira karekê senfonî ew bû ew tiştê te dîtî jê derkevte. Maşallah. Tiştekî mezin bû. Ev e taca mezin. A yê dijî mesela Beyt Halaleş e her Hesena gotî. Sirûda Kurdistana Zekeriya gotî. Hindek strana dî. Çawa ew mesela hizir neke dîlî mînî dî her xewna pê ve çîrokek li pişt vî tekstî heviye çawa bûye? Ew em li em pêşmerge bûn, noqtayekê wextê em tatîne xwarê, em miqerê me li Sîlavê bû. Min ew qesrê ji dî qesrê Saddam ji nû dîtin. Yanî me berî hingî wextê ser berî enfala me ne enfala em çûn, piştî piştî hingî me golê bû ku hinde qesrê dava. Qesrê Saddamî. Ha. Wextê ez hatiye Sîlavê berê xwe demê em her pêşmergeyê têne xwarê û cêşa Iraqê jî çît. Ew spêdeyekî ez rabûm min tiştek nivîsî wisa berê xwe dava qesra û qesra garê miqabilî Sîlavê ye. Hevalekî me yê şehîd bûy, rehma Xwedê lê bî Cafer Aşewî. Spêdeyekî ez gotem her wekî tu yê tiştekî nivîsîm. Gote herê bi Xwedê ez ê ser we qesra tiştekî nivîsim. Got tu zanî şivanekê me yê siyar û spîndar e wa menteqa çû got bi wextê Saddamê ew qesrê çi gotî ê? Min gotî ê. Gotî gotî hema her çêke mam Xwedê hez ke dê ki me mixel bo pazê xwe. Her we qesra jî. Min got hema te şe'ra min temam kir. Ez ê li înwanekê digerim. Ez rabûm min kire axiftina şivanî gel Saddamê taxivît. Şivanekê Kurd e digel Saddamê. Hizir neke dêlê mî. Tu her dê xewna pê bibînî. Tu warê me naçerî ne heta dîmayekê û dîma kuplê ew ê dê dibêjtê çi Eskender çi Zeynefûn. Berî we li vê re peyda bûn. Welatê me lê bû Ew jî çûn. Hemû tev de revîn çû. Tu jî dê jî. Û çû. Çîrokeke can e. Û bû sirûdeka niştîmanî. Uca ew gel Peywendiya te gel Zekeriya Abdullah çawa ye? Gel hindeka ya Soranî ya İsmail Xurmaliye bi X. Xwedê peywendiyeka xweş e û bes êdî mixabin yanî ew piçekê bêdeng bû û gelekê heye jî we jî dî ne min bêje hawjê ne gelekê bêdeng. Têlînas jî dengvedaneka baş e. Warê evîniyê de Têlînas û strana ya kak Hesen Şerîf kaniya evînê ger piştî te ez nemirim tu bila gustîkê dê birim. Da carek dî li vê cîhanê eşqa kesê nehergire. Ew bûye straneka ya hera navdar her çar parça vê gavê. Neh deh kes ew gotî. Bes kesê pa kesê wek Hesenê Kesek teksteka wisa ser eşqê û evîniyê binivîse aşmirî ve aşiqekî gelekê mezin e. Aşiqî beşê zêdeyê jiyana te bûye. Mebesta min aşiqiya aşiqî temam ha. Tê digem, tê digem, tê digem tu çi dibêjî. Yanî nîne însanek bê eşq û şi'r bê eşq nayête nivîsîn. Çi eşqa şairî bi xwe bît, çi çîrokeka hevalewî bît veguhastibîtin, guhê bandoreka giran êxistbîte ser û çêkiribît. Bêguman wisa ye. Û hema taybetî jî hindek gelek şairê te, gelek rexnegirê te quweta şi'rê Sehtkenê ka şair ew ê nivîsî çendê melevanet nivîsîna şi'ra evîniyê de. Ew ê dikine tirazî. Geriyam geriyam ez bi jîrî û jarî Hewr û barana li şevên tarî Sola asinî û gopalê pola Li welatê hew li evî warî Hosa derbas bû çîroka jînê Winda kirim ez gemiya evînê Derya eşqa te ya bê pera ve Kanê ew bender ku em herê. Wey her bijî mamoste her bijî. Hosa derbas bû çîroka jînê. Çawa derbas bû? Jî wekî di helbesteka dî de me gotî pêlistank. Yani Hacî Reş. Hacî Reş ke navê dîwaneke û navê şereke û Kurd em Kurd wekî pêlistanka li hatî belavayê bûnya dinyayê hemiyê teyrekî teyrekî mişextî me çi welatê fermî nînin heta nûke navê me bît. Me federaliyeka hê li vêrê ew jî ya di bin gefê dijmina ve hêşta. Kuştina pêlistanka di hemî diyaneta de heram e. Teyrekî pîroz e. Bes ferqa me digel pêlistanka ew e, kuştina Kurda hêşta helal e. Helbestê can we nivîsîne we dayne hunermendêt mezin û stranêt gela can hatine tomarkirin. Baş e, Yanî beramberî nivîsîna helbestê te dahatek bo we heye? Yan jî hema bi tenê behreka xwedayî ye û. Behreka xwedayî ye û hezeke li nik me û me divê peyama xwe bigihînin û û ev tirasê me û kulturê me û zimanê me û edebiyata me berdewam bît. Evet. Çunke Kurda seyda çi kiyan nîne. Te kiyan nebît te bazar nabît. Yani beramberî çi helbesta we pare wernegirtîne? Ebeden, ebeden. Me yani her tiştê me kî bê beramber e. Cu êkê diyariyek dabîte me ew tiştekî dî ye. Bes nebû helbestê. Ne, ne, ne. Min li rexê sikrî behsê evînî û eşqê me kir û em rawestain. Vêca min got ez behsê xêzandariyê kim. Mesela xêzandariyê çawa bî? Eşq û evînî bî çunkî hîn şair û helbest in. Êdî te êk dît bi tu tu pê binivîsî û bigehê yan jî. Bawer bike çîroka min jî û ya her piraniya Kurda li serdemê me. Yani vê gavê piçek vê gavê piçek baştir e. Hingî îkcar yanî Kurd karwanekê mişextiyê de bûn. Nezanî her yek ji me lê digeriya pitir sehketê miroveka xwe bînî. Da ku tehemila xweşî û nexweşiyê wî biketin. Bi cih ya min ser pitir vê bingehî bû yanî ji mirovê xwe me îxtiyar kir zewac jî. Zarok çi hene mamoste? Zarok jî sê ne. Yanî kurek û. Eceb sê ji wî malî de 57. Ba yanî bawer bike wekî em wekî berayekê neşê. Jiyana bi zehmet keftî ya astengî pitir hene. Yanî ger te wekî berayekê tu bî alek zarok ew dî ke dî çawa dê çawa perwerde key. Kêm baştir e ji ewê dî. Ez heyekê dî deka hey. Kurdewariyê de dibêjin zarok fêqiyê nav mala bêje me fêqî jî nexwar. Fêqî bixwe. Em çêm bixwin bere. Zarok defte çi ne? Wala zarok ew tiştê Kurd bêjin rast e. Fêqiyê malê ne, berdewamiya jiyanê ne, xweşiya jiyanê ne. Her tiştekê ciwan e. Her tiştekê ciwan e zarok. Herîn pêk ve dijîn Ewropa? Belê belê. Yan her yek çûye cihekî? Ne, hêşta em ê pêk bin. Dê înşallah her pêk ve bin. Her nizîkî yek bin. Wekî bernameyê nizîktir. Yanî hêşta neçûne ser mal û halê xwe. Ez vegerime ve helbestê û babetê tu yê zor in. Mesela heke ez behsa strana kurdî bikim ya dîrokî gele cara dîroka tê de stranê. Mane yanî dengbêjiyê dîroka tê de. Hema beşekî helbesta te dîrok tê de heye yan Saet xweş, her saet eşq û xweş. evînî. Hema strana ya kevna folklorî êk ji jêderên dîrokê heye. Êk ji jêderên dîrokê ew stran e. Stranbêjek eger daxwaz ji te bikit helbesteka xwe tu bidiyê. Ser çi esas tu hilbijêrî yan jî tu biryarê bidî helbesteka xwe bidiyê? Bêguman yanî vê mirov seh kerê ka ew dengê wî çendê minasib e. Û piştî hingî şinî wî şiyanê wî. Yanî hebîye mesela stranbêje ku te te helbestek bide min te refiz kiribe. Ew jî hey, ew jî hey bes şêweyekê gelek diplomasî ku dilê wî nehêle. An dibêjim ez gelekê mijûl im min tiştekê nî destê min de nîne. Yanî şêweyekê gelek diplomasî. Xwe jê vedizî. Lazim e tu kesê birîndar nekeyî. Zimanê şairê ew e tu kesê û zimanê şairê û reftara şairê, reftara mirovê baş ew kesê birîndar nekeyî. Madem te behsê birîndariyê kir ene rast e. Helbestvan gelek hesas in, hestiyar in. Bêguman Tu çi tiştekî gelek têk diçî, nerehet bî. Direwê. Wextê hevalek we'dekî det û we'dê xwe bi cih neyîne direwê. Ji wê nexweştir nîne. Û dilê te çi xweş dibe? Bi rastiyê û ew êk wextê ez şêm xizmetekî bo êkê dikem bê beramber ez gelek dilxweş dibim. Wisa dilê me li du mohîka bernameyê jî xweş ke helbesteka dî jî dê bi me Çarînekê dê bihaqînim, çarînekê. Tamam. Sal û dewrana ez distirînim, xewka min nahê her dilorînim. Ji evîna te cihan seranser geriyam û geriyam da te bibînim. Spas bo guhdariya te. Em jî geriyan û geriyan û spas bo Xwedê me tu dîtî vê carê piştî tu vegeriya ve. Pêviyayekê maneka zêdetir te li Kurdistanê hebe. Zêdetir em ê ku dibînin. Em gelek gelek xweşxal bîn. Memnûn em. Serkeftinê bo bernameyê te û stafê hewa û hevalê te hewa gel me hatî mandî bûn. Spasê wan dikem. Silav û rêz bo guhdarê bernameyê te. Serkeftinê bo kanalê hewa dixwazim. Gelek spas. Coşnîka da fêxê.